ئەوات بۆ ئازادی سەرۆگا خۆ هەرکێکی نیشتمانیە بۆ هەموو گەلی کورد بە تایبەت هونەرمەندان و ڕۆشنبیرە. رادیو دنگ گلدن باشی رو 28 سبات 2024 چهارشنبه بروکسل ساعت 8 لا مدده گودرن جامن و چین سرسی به پیشکش بکن دم آزادی آره برا پویه. گرتیین سیاسی جبو آزادی رهبر عبدالله اوجلان نقطه 4 روزنده گریوا برچیبون ایدنه گرتیین سیاسی لگرتیکن باکوری کردستان و ترکیه جبو آزادی فیزیکی رهبر عبدالله اوجلان و چاری سرکنا پرسکریکا کرد درین دموکراتیک و راکنا تجیده دیبیست هفته مجداری ده دست بگریوا برچیبون ایدم که او دور وگر کربون چالاکی دروژا نقطه 4 انده دوام دیکه گرتیین سیاسی دست شانکره بون که حتی پازده اثبات تجیده راکرن و چالاکی خود در باسی قوناغا کنو بکن لسرناوی گرتیین سیاسی دنیز کایا دوازده سبات داخویانه کدن داوگود جبورا کنا تجیتا لسر ریبرتی محمد 27 مجدار 2023 دست بگری و برشیبونه کربو او مراگهاند بکو امید پازده سبات ده چالاکی خود در باسی قوناغه کدن بکن لیجبو باندور لپنگا ول در وحاتی دست بکرون لخاباتین البجارتین نکه مبریاردا کو پشت البجارتین در باسی قوناغه کدن بکن ام چالاکی خود گری و برشیبونه دور وگر حتی پشت البجارتین درش دیکن حمله کمکرنا امزایانا جبو فیزیکی رهبر عبدالله اوجلان تهوای باجار و ناهر من باکور روشات سوریه دوام دیگه میسان افچه شداده حمله کمکرنا امزایان جبو آزادی فیزیکی رهبر عبدالله اوجلان دروژا دهان دوام دیگه کمیتیان ایرو بر خدا گنده تلشایر باجارو که دشی شای نفچه شداده کو امزایان کم بکن شینین امزایان خو آویتن گوتن آزادی فیزیکی رهبر عبدالله اوجلان دا خوازا گله هر bu hal navçe şeddadı ya kantona cizreci komkina imzayan duruja haftan da devam dike. Komite anji bu komkina imzayan serdana kolan navçe u malankir u armanca hamle şuru vekirin. Şeni letaxen roşulat u rojava u bajaru ke navçe yen imzayan xo avetine hevi ker ku imzayan wan bigihin armanca xo. Abha Bahaya Abdullah Öcalan dikare lideri cihaneke cudare bike. Aktivista feminist ya Hindistani Abha Bahaya yek jidamızrinere Jagor Girmin u reveberin inisiyatifa feminist ya global a ön bilyon riskin u tekilleri giringiye azadiya reber Abdullah Öcalan u paradigmaya viji ajansane ferakvi Abha Bahaya gut fikren Abdullah Öcalan bu demokrasi ve kevici cihana heyi ve de tire ure bazen afrandına cihaleke cuda u paradigmaya nuya ve ke peşkeştike Abdullah Öcalan lideri gelmezine reber Abdullah Öcalan şeve ke nure ve bereke cuda peşkeştike u god ev modelek nuya ure ve beriya gel buxoye leve cihana tevlihev u militarist fikren Öcalan dekarın hemun akoki u jot standartiyan riholerake iru bistu herem drava şerdene şaristaniya kapitalist lidici aştiye ve emnidici ve sisteme tekoşine bikindi ve riyede fikren Abdullah Öcalan geleke giringen. Bu veke em beriyaren ku bitevgeren feminist rej bu azadiya Öcalan tekoşine bikin. Pevendi ama bisedu pence sedu şest valatan rehene. Ve em hemu bu azadiya Öcalan tekoşine bikin bu tevgera feminist alı Kurdistan ere nişanemede. Ahba Bahayi heri davigut Öcalan dikare lidertiye sistemeke cudaya cihan erebike. Men beryan harcı kesekeden ev felsefe nebi istiye. Öcalan ve azat be ve denge ve jinu ve bilint be u beje em aidi ve cihanene u ev cihanji yameye. Delegodarın heyecan uçe gihane pirha keser hat gerten uca gihane ajansan uçayan a pirha diren keser bu bahane aku nuçe çekirne upar ve kerede medya dijitalde de danışına 26 kanuna 2017 de 21 mahan hatı bu cezakirin. Pişti cezayı rojnamavan keser hatı
pejrandin du êvarî ji aliyê polîsan ve li mala wê hate bincavkirin. Piştî ku li dadgehê biryar li hemberî wê hate xwendin, ew şiyandin girtîgeha Tarsusê. Ji girtiyên Behdînanê pîran herkî got dengê azadiyê nikare bê tepsandin. Pîran herkî yek ji girtiyên Behdînanê çalêkvan û çavdêrê siyasî û pêşmergeyekê derîne. Pîran herkî li ser girtiyên Behdînanê ji anefere axivî wiha got. Ez sal û du mehan li girtîgeha giştiya Hewlêrê bi awayeke nehaq hatin zindankirin. PDK di nav sê mehan de zêdetî 23 çalêkvan û rojnamevan destgir kirin. Her yekê digire îşkence dike. PDK zêdetir ji derdûr û sînorên xwe ditirse. Lewma di nav sînorên xwe de destûrê nade azadiyê. Lê divê wêyekê bizane ku dengê azad bi zindankirinê nayê tepsandin. Tu carî keyfa PDK ji dengê azad re nehatiye û her tim dengê azad wek çavkaniye eşkerebûna gendariya xwe dibîne. Pîran herkê got zindanek bi ferehî 5 metre û dirêjiya wê 12 metre bû, em 150 girtî di tê de bûn. Di nava girtiyan de mamosteyên zanîngehê rojnamevan endezyar, diz û bazirganên amûrên hişbir hebûn. Armanca wan xirakirina derûniya me bû. Di girtîgeha giştiya Hewlêrê de bi tu awayî kitêb û çavkareke nûçeyan tune bû. TVyên ku hebûn jî tenê hin kanalên kêfxweşiyê hebûn. Herkî herî dawî got em hev caran derxistin ber dadgehê doza me be encama. Herçend gelek dadgeran daxwaza cezayê dikirin jî lê nedikarin li ser me biryareke bidin û me pêdeng bikin. Şoreşgerên Emir ku li dijî komploya pazdehê Sibatê agir berdebedana xwe Şîrvan Raw ciwaneke pêşmerge û di heman demê de hunermendeke ji bajarê Silêmaniyê bû. Di sala 1963 de li taxa Çuwarbax di malbateke welat Parêz hêjar de ji dayîk bû. Haya sala 1982 endamê Hizba Sosyalîst a Demokrata Kurdistanê bû. Di sala 1983 de ji aliyê rejima Basî hate girtin, hate îşkence kirin û di sala 1984 de hate berdan. Şîrvan Rauf alaqeyeke mezin nîşanî têkoşîna azadiya li Bakurê Kurdistanê dida. Bi taybetî girêdanek di sozî ya bi rêber Abdullah Öcalan re hebû. Dema ku rêber Abdullah Öcalan di 15 Sibata 1999 de dîl hate girtin, Sîrvan Rauf ev yek kabul nekir. Sîrvan Rauf di 17 Sibata 1999 de li ber baxê giştiyê bajarê Silêmaniyê li dijî komploya nav netewî ya 15 Sibatê agir berdebedana xwe û piştî 10 rojan li nexweşxaneyê şehîd bû. Sîrvan Rauf li nexweşxaneyê ji rojnamayan re axivî û behsa armanca çalakiya xwe kir û got ez weke hunermendeke wênekêş xwedî hestek netewî me. Ez bi dilgirtina rêber Abdullah Öcalan û yê gelê Kurd gelekê değişim. Ji bo vê ez dixwazim hemû Kurdek bi taybet xelkê Başûrê Kurdistanê li hemberî zilim û zordariya li ser Kurdan Bakur pêdeng nemînin. Bila li dijî komploya navnêtewiya li dijî rêber Abdullah Öcalan xwedî helwest bin û şermezar bikin. Ez bi çalakiya xwe gelekê xweşim. Ev karê min ye herî kême ku min ji bo gelê xwe kiriye. Çawa dibe rêberek Kurd li ber çavê hemû cîhanê ji aliyê Amerîka û İngîlistanê ve radîstî dewleta Tirk were kirin. Komployê hemû mafên Kurdan tune kirine. Şehîd Sîrvan Rauf li ser gora xwe de bîranî. Şehîd Sîrvan Rauf bi boniya bîranîna 25 salvegera çalakiya we li dijî komploya nav netewîya 15 Sibatê ya li dijî rêber Abdullah Öcalan bi beşdariya malbat tawî û gelek welat Parêzan li ser gorê xwe de bîranîn. Her wa beşdarên bîranînê gul danî ser gora şehîd. Di destpêka merasîmê de di keseyeta Şehîd Sîrvan Rauf de ji bo giyanê hemû şehîdan têkoşîna azadiya Kurdistanê de qeyrîz hat girtin. Piştre endamê Komîteya Malbatên Şehîdan ya PKK ya Başûr
وهاب احمد آخی وها گوت ایرو 25 سال بسر شهادتا شهید سیروان راوف تدر باست بین که هم پیشمرگه و هم تکوشر بو فدکاری آوی برسوا کامپلیا ناو نتیویالد جریبر آپو بو دوام ده وهاب احمد گوت سیروان راو دوامات که شورش کرده جدایک بویه فلسفه و پرگالا میا خوستر هیه کو فلسفه ریبر آپویه و به پرگالا کو جیهان خستیه ناوا کریزینه نیکه جبر کو گلمه گلک شهیدن مینا سیروان راو فنه کو جبور رونی کرنا ریامه جانو خو فدا کرنه ام دکارم بیکی تی پرگالا خو کرتر بکن نامزدedem partiye Bitlis'e guheri komisyona helbijartine ya dem partiye Bitlis'e ragan dosya namzed evaniye hevşeradariya Bitlis'e Enver Barin jiber ve 5 sal girti mabu u ceza hatiye dayin ev cezacı billez u bez jidadgiha bilind re hatiye şandın. Li serveke Enver Barin bıdaxwaza xwe u ji bu dem partî be alternatif nemîne xwe ji namzetiye vekişandiye. Komisyonê da zanin ku Enver Barin wê ji lîsteya kontenjanan bikeve hilbijartine û ragihand ku namzetê nû yê hevşaredariya Bitlisê jî Faruk işleke. Komisyonê got em ê li dijî polîtikên qirêj yên li dijî vîna gel be alternatîf nînin û ew ê têkoşîna xwe bidomîne. Li Mêrdînê yekemîn bîroya hilbijartinê ya jinan hat vekirin mêsa jinan ya dem partiya Mêrdînê di çarçoya hilbijartinên herêmiyên Sûyeyê adarê de li navçeya Kerboran Taxa Xelîla bîroya hilbijartinê vekirin. Parlamenter dem partiye Salih Aydeniz namzet hevşeredarî Mêrdînê Devrim Demir namzet hevşeredariya Kerboranê Asya Gezer û bi sedan jin beşdarî vekirina bîroyê bûn. Jinan diketina Taxeyê de bi tilîlî û duruşmeyan ber bi bîroya hilbijartinê meşiyan û beriya vekirina bîroyê govend girêdan. Vekirina bîroya hilbijartinê ji aliyê dayîkên aştiyê ve bi berskirina duruşmeyan hate vekirin. AKP jinaha ve dest li hilbijartinên li xelatê werdide. Li navçeya Bitlis xelatê di navbera salên 2022-2023 de ji aliyê Tokî ve bi sedan avanî hatin avakirin û Tirkên Ahîskayî di wan avaniyan de hatine bicîkirin. Desthilatdarî AKP MHP tenê di sala 2024 de 15,000 kesên biyanî li xelatê bicîk kirine. Nişteciyên navçeyê destşankirin ku du armancên desthilatdarî AKP MHP hene yê guhertina demografiya navçeyê du bi destxistina şaredariyê ye. Tevî ku BDP di sala 2014 de HDP ji di sala 2019 de di hilbijartinên herêmî de bi serketin desthilatdarî AKP MHP li desteya hilbijartinê ya navçeyê zext û destwerdan kirin encamên hilbijartinê guhertin şaredarî ra destê namzetê AKP kirin. Lemberî hemû hîle de ku dolaban jî desthilatdarî AKP MHP ketiye nava tirseke mezin û dibine ku gel dem partî û namzetên wê destek bidike. Raydarên dem partiyê yên xelatê destşankirin ku ew di hilbijartinê de teqez bi ser bikevin. Çavderên siyasî jî diyarkirin ku ji bo astênkirina serkeftina dem partî ji koçberên Tirkên Ahîskayî ji Xarpêtê anîne xelatê û navçeyê bicîkirine. Heman çavderan got AKP tenê di meha Sibatê de 703 koçber anîne xelatê û bicîkirine û hîna jî koçberan tînin. Bi vî rengê dixwazin bandorê li hilbijartina Sûyeyê adarê bikin. Nûçeya daviye çalekvana jingehê dewleta Tirk jenosîda xwezaya Kurdistanê dike. Çalekvana jingê ekolojî Şikofa Muhammed tekildarê êrişiyan qirkirinê yên dewleta Tirka dagirker ji ajansa Rojnivîs re axivî. Şikofa Muhammed got gelek cureyên qirkirinê jenosîtê hene qirkirina dawî ji qirkirina hawîrdorê ye. Ev yek pir me tirsînî ye. Dema jingeh were guhertin jiyan ser û binê hev dibe. Divê em li dijî van êrişan têkoşînê bikin. Şikofê diyar kir ku êrişên dagirkeriyê û bombardman ziyaneke mezin dane seval û berhemên nebatên xwezaya Kurdistanê bi taybetî li daristanên ku 2000 heta 4000 cureyên
Yayên xwezayî lêşîn dibin tune dike. Gelek ji van nebatan ji bo dermankirina nexweşxaneyan tên bikaranîn. Li Kurdistanê her tişt ji aliyê dagirkeran ve tê qirkirin. Şîkofa Muhemed bank li desthilatdariya navendiya Iraqê û desthilatdariya Herêma Kurdistanê kir ku li gorî destûra bingehîn sînûreke ji bombardman û êrişên dagirkeriya dewleta Tirk re deynin û bersivê bidin binpêkirinin dewleta Tirk. Belê guhdarên hêja me nûçeyên serê